تەماشەوانین هێژە ڕەوشە ئابووریە سووریێ بێگومان باندۆرەکی گەلەکی نێنی ڕۆژاوایی کوردستانیژی دەکەن ji bo nirxandina vê rewşê em derbasî Oslo paytexta Norweçê dibin. Çavdêrê siyasî Mehmûd Birol li gel min e dembaş Kekê Mehmûd. Kek Mehmûd ev dorpêçên sîzer di demekî nêzik de dê derbasî jiyanê bibin. Li gora bahweriya te bi vê rewşa aloziya aborî ku Rojavayê Kurdistanê heyî. Her wiha ev dorpêçên Amerîka dê sîzar ê ku ji bo hemberî Sûriye dê pêk werin. Dikarê çi bandorê li Rojavayê Kurdistanê jî bike? Belê silav û rêz kek Cemal ji bo te û temaşevan û guhdara bi rastî herêma Kurdî û welatê Sûriye bi giştî wekti bê dibin mesela Sîzerê de bandora wêna heman weke heve ji bilî ku em bêjin yanî belkî herêma Kurdî bandora wê xirabtir bibêj ber ku herêmeke wekti bê pêdiviya wê bi gelek tiştê jiyanê heye, pêdiviya wê bi tiştê serekî heye, pêdiviya dwarê tenduristî de heye, di hemû buwarê jiyanê de hîn jî di merhelek em bêt qûnaxek nû jendeyek bikarê nû dest pê bike û meşa xwe li ser wê erdê bike. Bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê bi rastî wê zêdetir bê. Lewma jî pêwîst e yanî komelgehê navdewletî heya wa ji vê meselê hebe ku nehêlin bêhtir herêma me ber bi tehlûkeyeke mirovayî herê ji nêza, ji nexweşiya ji va meselê hanago karesatê mirovayî bêhtir werne ser wê ji ber ku lazim e hemû li gor yasayê xwe navdewletî pabend bin bi va yasayê parastina mirov bi taybetî got Komîsyona Mafê Mirova di nava Yekîtiya yan jî netewên Yekgirtûyê de wekti bê bandorek wê serekî û erênî heye. Kekê Mehmûd niha gelek cara girêdayê rewşa Kurdistanê ev yek rû didê dema xwe de li başûrê Kurdistanê jî rû da. Niha ji aliyekî ve dorpêçên navneteweyî beramberî vê dewletê hene di wextê xwe de beramberî Bexdayê bû niha beramberî Şamê dorpêça aborî tê kirin. Ew dorpêç ji aliyê xwe ve Şam ger li hemberî Rojavayê Kurdistanê dorpêça deyne dibe du dorpêçên ku li ser Rojavayê Kurdistanê dikarin di pratîkê de pêk werin. Ev yek di qada navneteweyî de gelo nayê zanîn çima çavê xwe li vê rewşa Kurdistanê digirin. Ti çawa de nirxîne Kek Mehmûd? Helbeta ev bandora hana wekte jî anî ziman bi rastî bandorek duqolî li herêma Kurdî dibe lewma jî destpêkê min got bandora wê xirabtir ew zêdetir e. Yani em bêjin nebêjin rewşa Sûriye bi giştî mesela şer û talaniyê û şikestina jêrxana aborî di hemû buwarê jiyanê de di tenduristî de di rêberayetî de di perwerdê de di hemû aliya de bandora wê dibe diqolî li herêma me Kurdî herêma me ya Kurda bi taybetî yanî dewletê dunyayê zilhêzî dunyayê pêwîst e çavê xwe ji vê meselê re baş vekin yanî. Plana wa stratejîk eger rast ew demokrasiyê bê neholê, eger rast ew mafê milleta bê neholê, milletê Sûriyê bigihêne qeraxekî aştiyê û aramiyê pêwîst e got çavnêriyeke ciddî di vê meselê de bibin, nehêlin ku xelkê wê herêmê ji nêza bimrê yan jî ji nexweşiya bimrê yan jî kê heger kitin û mitin li wê mantîqê ma bil wê herêmê jî bi sînora bikevin ji nêza bazna dewletê cîrana. Pir caran Kek Cemal, pir caran ev yasayê navdewletî wek gelek cara maniye ziman dibine wek hebra li ser kaxezê pabendî buwa nabê li jêr çetr û fişara bercewenda stratejîk ya wazil hêza. Yani hemû meselê mirovahî jî kê êdît siyaset dikin, siyasetkirina karûbarê mirovahî û karûbarê em bêjin organîzasyonê mirovahî ku alîkariya dine xelkê hemûyî dikine çarçeweya siyasî û planê xwe stratejî li ser dimeşênin. Lewma jî em dibînin ku inû ev bêhtir dibe mesela binpêkirinek moralî ji bo mafê mirova binpêkirinek em bêjin dijî erf û adet û yasayê mirovahiyê got taybetî Komîsyona Bilindiya Mafê Mirova de heye û hemû dewletê netewê Yekgirtî amza jî li ser kirine. Wata dijî amzê xwe kar dikin tenha ji bo bercewenda xwe Rûsya îro amade ye heta vîto bikarbêne ji bo xatirek deriyê pilkoçerê venekê. Lewma jî çima tu venekê alîkariyê mirovayî lazim in xelk ji nêza dimre lêra Sûrî bû ax li erdê qîmet nema nan nema av nema di nava xelkê de zarok nexweşin derman nema li dermanxana
کانی مرۆڤانتیاوەکانی ئەوەیە و دەبێژین ئەمێ مافێ مرۆڤ و ئەمێ ملەتا بپارێزن واتە هەموو دەبێت دەرە و ئەوانە تشتن بنپێکردنی موراڵینە دەربارەی مافێ مرۆڤ کێکێ محمود نها ڕێبەبریا خۆ سەر داخویانیەک ji bo raya giştiya cîhanê belavkiriye daxwa ji hêzên navneteweyî hêzên hevpeymanan asayîşa navdewletî dike ku rewşa Rojabayê Kurdistanê li ber çavbê girtin ene kese jî got peywendiyê xwe dîplomatîk de xwedî hêzeke di qada navneteweyî de li gora bahweriya te divê çi pên gavan bidin ber بۆ ku rewşa Rojabayê Kurdistanê nekeve bin wê metirsiyê wê xeteriyê de yakûtê çaverê kirin. بەێ دوارێ دیبلۆماسی دە بهتر دەنگێ خوا و هەوار و بانگە خۆ بکێنە هەموو زلهێزی دنیایژی تایبەتی هات سەردەما داوی دەمەدی وەک بێژن دەولەتە فەرەنسا ینی دڵشەواتیە خوا یانژیکێ خەمباریە خۆدا دیارکردن سەرێ ڕەوشێ بە تایبەتی ئەڵمانیا و بەلجیکاژی کەتنە vê rêza هادا ئەم هەول بدن لە کەناڵێ دیبلۆماسی ئێ دەولەتێ مایی ئەوێ گۆمبێژن ده دەولەتێ گۆ ئەندامێ نە ئەندامێ هەمدەمینە ده دەولەتێ چوون وارە کۆ خۆدان بریارن بانگامە بگ هێوانە کاربن زێدەتر فشارێت بێ مەسلێدا ئەو بکن باندۆرا خۆل رووسیا بکن هەرچەندی دبەهوەریە مەدە کۆ رووسیا سەردەمنە گەلێک ئەمبێژن ناسک و هەستیاردە و ترسناک دەژی دیسە ڤیتۆ بکارانی و مەسیر و چارەنووسا ملەتێک سووری بگشتی و ئێ کورد بن پێکرد لێ فشارێک چێ ببێ دانوستاندنێ دیپلۆماتیک خۆستن ئەم داوە کۆمیسیۆنە ناودەولەتی ببێ یا مافێ مرۆڤ بجددیەت لەسەر مافێ خۆ یاسای خۆڕاوەستن ئەوانە بەلکی کاربێ هینێکی پێڤاژۆی برێڤە ببێ ji bo رووسیا کاربێ ئەگەر تایبەتی نەهاژی ڤەنەکەی پشتی سەردەمەکە گەلێک تەنگ کاربن وێ مەسەلێ ئەمبێژن دەواازەی تلکۆچەری بەکێش بۆ خااتری ئاریکاریە مرۆڤایی وەرنە هەرێمێ و ملەتێمە بەربووێتە هەلوکان هاگ و مەترسیدارە بڕاستی تووشی وێنان نەبێت li gor baweriyata kekê Mehmûd ev sekna Rûsyayê helwesta Rûsyayê girîdayî wê yekê ku wekî fişareke siyasî li hemberî hêzên hevpeymanan hemberî cîhana Rojava kartîne ku mixabin bandora wê li pratîkê li ser erdê li hemberî xelkê me li Rojabayê Kurdistanê pêk tê. بەێ هەلبەت رووسیا ئیرۆ کەک جەمال ئیرۆ گێمێک سیاسی دە هەندێ سووریا دەهەیە ئەو گێما سیاسی دناوبەرە هەردوو زلهێزیە دنیای دەنە تربەتی ئەمریکا و رووسیا هەریەک وەریس لەسەر خۆدەت کێشێ ji bo هەریەک بەشێ باش و پاقژ و خۆشی شکاکێ بسەر خۆ دەبێ ئەوانە تشتێکی زەلال و دیارە یعنی ژوارە ئیدی نەما سەد مهمە مژن چارەنووسا ملت فەقیرە هەژارە تالانە لە بەرسینۆرە ئەو نەگەلکی دەردەبڕاستی ئەو یا خۆت پارێزن و زلهێزیە دناوا خۆدا پێشبرکێ دەکەن کی بهتر کاربێ قزنجا خۆیان استراتیژیک پێک بێنێ ئەو دخوازێ دوێ گێمە هادە بەرامبەری ئەمریکای نە ئەزبی دەواازێ هانا بە ناکەم ئەمریکاشی بەلکی کاربێت پێشە ڕۆژێدا فشارێک لەسەر چێ ببێ هەن خۆستەکێن رووسیای لە دەڤەر نەدیب کاربێنێ تایبەتی گۆنەهات وێ سەردەمێ دەکەک جەمال ئەمریکا دخوازێ ئەو تێکلبەندیە کودناوا رووسیا و ترکیەدا هەیە وەلەو تێکلبەندیەک بەلکی نە ئەستەک بلندەژی خوازێ حتا وێ تێکلبەندیەژی تێک ببێ بڕخێنێ دناواوادا لەو ماژی رووسیا ئیرۆ vê gêma hatiye got hinekî bi zîrek bûn li bû tevgera xwedkê got wê têkilbendiya xwe bi tirkarxira neke ji ber got Tirk jî planek wê stratîjîkî dibin çetra Rûsya ve derbas vê hem li devera Rojava û devera Efrînê wana û hem jî kê taybetî li Idlibê kak Cemal ku planek wê stratîjî heye bê em bêjin ew herêma Kurdî got zêdeyî 1100 kîlometrê çargoşe di navbera serê Kaniyê û girê spî de gowa Erebê xwe û alîgirê xwe û zirtikê xwe wana hemûwan neqlî wir bike wek ku çavdêrê siyasî dibêjin belkî wek em bêjin kemberek Erebî nû di herêma Kurdî de çê bikin ew qas plan jî nehênî dibin cilikê de hene alûgor li ser wa dibe wek fişara gêma pêş û pişûn de li beramberî hev bikartênin lê mixabin hemû jî dijî çarenûsa milletê me ye. Belê spas Mehmûd Biro çavdêrê siyasî ku ji Osloya Norveç tirgelmin.